Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş ve bînerên hêja, bernameyeke din ji bernameyên Şeva Hicranê. Her wisa. Henaseke dîtir, nefeseke dîtir, rengekî din û dengekî din û derbirîneke din û hewldana zeftkirina hindek asoyên din. Mêvanê min yê vê bernameyê Aras Hiso bi xêr hatî ser sera ser çava Aras. Ser çava. Ji xwe wexta mêvanê min em ji Kobanî be hinekî ez bi xwe jî tevlihev dibim. Lê Em bibêjin kêfxweşiya ku heye, ya ku heye, ya ku dilê mirov xweş dike. Ku îro ro wexta em tên û berê xwe din helbestê û peyvê û ew bajar bi me re, xelkên wî bajarî bi me re, bîranînên wî bajarî bi me re, derd û kul û hesretên wî bajarî bi me re, ew jî em bêjin dibe cihek yan jî em bêjin Şopek di rihê mirovan de, di hestê mirovan de. Îca ji xwe em behsa helbestê jî dikin. Lê dîsa jî dê bibêjim ez pir kêfxweş im. Îro di bernameyekê de em bi hev re gêncekî kurd bi kurdî dinivîsîne û di vê qonaxê de yanî piraniya mêvanê ku min ji wan pirsî yên helbestvan yanî bêjin heger em bên 99 sedê wan dibêjin me bi erebî dest pê kir û piştre berê xwe didin kurdî. A te jî wisa bû ya na? Mamoste destpêkê te em kêfxweş in wisa di huzûra te de em dibin mêvana bernama te rastî ji bo min heyecanekî pir mezin e. Bi wê temenê xwe dibim mêvanê bernama te. Mamoste bêguman ya min jî ne wisa ye yanî. Ne bi erebî bû. Ne bi erebî bû. Ji te bernameyê berî vê jî min ê te guhdar dikin wisa her kesî bi erebî dest pê kir her kesî bi erebî dest Ya min jî caran bi hevalê xwe ya min got bi kurdî dest pê kiriye. Bername jî kurdî ye min bi kurdî dest pê kiriye. Yanî ji bo min hem kêfxweşbûyîneke yanî Piştre ez gihîştim wê qenaatê, wê têgihîştinê ku însan bi zimanê xwe yê dayikê mezin bibe, bi wî ruhê kurdî mezin bibe, bêguman wê tiştine xweşik çêbike di jiyanê de. Hem di warê helbestê de hem di warê wêjeyê de. Ya min jî bêguman tenê bi kurdî bû çima? Ji ber ku heta refên amadehî min xwend û yanî Wek ez û hem bi derketina şoreşê re kela şoreşê hestên kurdî di min de liviyan. Di wir de min erebiyê xwe temam nekir. Heta refa 11 û bekelorê jî temam nekir. Min bi kurdî dest pê kir. Yanî di du hezar û dehan û 11 û şev ve wisa tenê di Kobanê de bi dibistanekê dest pê kir. Wê demê şehîd Viyan û hevalên din ên nû dest bi xebatê perwerdê kir. Ji bo me jî her kes Bi wê hesreta kurdîbûnê re û zimanê kurdî mayî, lê ez jî bi wê kelê re û bi wê bi wê navê re ez hatim. Ji bo min şanaziyek e û kêfxweşbûyînek e. Çima? Ji ber ku ez dibînim ku pirî piranî helbestvan, piranî nivîskar di navbera zimanê erebî û zimanê kurdî de di nakok in, asê mane. Yanî em bêjin Piştî zimanê erebî perwerde dibin, dixwazin êdî helbestekî tiştekî bi zimanê kurdî binivîsînin. Di vir de nakokî hîn xwe ji fikra zimanê erebî nikarin xelas bikin. Hîn di bin bandora wê de me. Hîn fikir, wergera bi wî zimanî hîn di ruhê wan de hatiye çandin. Ew jî demekî dixwaze ku heta jî xwe jê veqetîne, xwe ji wî zimanî veqetîne. Rastî jî ji bo min kêfxweşbûneke ku ez. Bibir, nifşê we. Ê wê wextî ha, 2010, 2011 yanî li gorî şopandina te û yên hemtemen em wisa bibêjin. Peyda dibin ku dest bi helbestê kirine. Yanî ê li Kobanê ku tu wan nas dikin. Henin. Ji xwe kesên. Yanî mebesta min wexta ez bêm henin yanî mebesta min jî ê ku kurdî dest pê kirine. Piştî meselên perwerdeyê û derwîş ew îşê me jê tune lê ê nifşê we. Nihanî wekî xwendevanên wêje û helbestê di Kobanê bi derketina şoreşê re Ev êdî hemû xwendevanên ku êdî bi wê ewê re rabûn hevalên min pir bûn û êdî dest bi nivîsandinê kiribûn. Ji xwe pirtûkxane jî tune bûn. Yanî em bêjin ne wekî yekser dest bi nivîsandina helbestê. Çimkî cara yekemîn zimanê kurdî û helbesta kurdî em rastî vî tiştî tê, rastî vî xweşikbûyînê tên. Ne wekî helbest lê wekî hestên di hundirê me de ku em dixwazin bi şêweyekî derbixin. Ji xwe çeşnên wêjeyî pir in jî lê em dixwazin bi wî şêweyekî derbixin. Em wekî xwendevan ên wêjeyê û helbestê di nava dibistanên de kesî wisa êdî nû bi wî ruhî mezin dibin û perwerdeya bi zimanê kurdî dibînin. Bêguman jî hestên ku derdikevin Hestên kurdî yên resen in ê wan ciwanan. Çimkî bi ne tu bi zimanan û ne bi serdestiyên zimanên din ve bandor bandor nebî. Çimkî em van tiştana ji mamosteyên xwe, ji derdorê xwe em dibîsin û dibînin jî. Ê dema ku hestên me jî dixwînin, hestên hevalên me jî dixwînin, dibînin ku ev ti bandora zimanê din, tiştekî din lê tune ye. Kurdî bi hestên kurdî tê. Bi hestên kurdî mezin dibe. Bêyî şêlû bibe û tevlihev bibe û em bêjin xeyal bê dizîn û bê şûştin û tev ew tevliheviya em bibêjin a a zimanên perwerdeyê ji xwe weya her amadeyî yanî di hest de di rih de di mejî de di hişmendiyê de. Lê îca di wê navberê de helbest ji ku hat? Ji bo yê Aras Hiso. Helbest. Yanî em bibêjin mesela kurdî hestkirin û xwendin û ew li aliyekê lê îca bû mesela dîtir bû helbest nivîsandin. Ew çawa çêbû? Niha bi derketina ew hestên di hundirê min de ne wekî helbest lê wekî hestên ku min ji xwe re dinivîsandibûn. Di nava qada perwerdeyê bi derketina şoreşê re saziya ziman em derdorê 10-15 mamoste bûn. Bêguman wê çaxê wê demê şehîd viyan jî hebû. Yanî ez heta niha wekî mamosteya mamosteya xwe bi bîr tînim. Di wir de carê yekemîn yanî dema ku pirtûkxaneyeke nû carê yekemîn di Kobanê de pirtûkxana Şehîd Viyan Amara hate avakirin. Ji bo me kêfxweşiyekî herî mezin bajarê Kobanî. Carê yekemîn pirtûkxaneyeke kurdî derbasî bajarê Kobanî dibe. Di wir de hevalên min mamoste gotin tê ser pirtûkxanê bisekînî. Wê demê jî ez hîn nû rastî navên helbestvana, nivîskara helbestvan Ehmedê Huseynî ye, Rênas Jiyan e, Arjen Arî ye. Carna hevalê min Zîlan hebû, hevalên din hebû. Min got em ê çawa xwe bigihînin vana? Di wê demê de wekî ruhê xwendinê helbestê, pexşanê min re çêbû. Min helbestên we dixwendin. Bi rastî min ji helbestê we pir hez dikir jî. Pê ve hatim girêdan. Min ji hevalê xwe re digot, min got rojekê em ê çawa xwe bigihînin vana. Em ecêb gelo dîsa we wekî xew min got ecêb gelo em ê di jiyanê de em ê li rastî hev werin. Hem wekî xewnekî min got ji xewn pêk hat ez û te em li hevber hev du û di vê şeva hicranê de em dimînin. Rastî kêfxweşbûnekî pir mezin bû. Hem wekî pirtûkxane carê yekemîn, hem wekî naskirina min jî helbestvan û nivîskaran re. Di wir de wekî hemleya min xwendinê dest pê kir. Di warê helbestê de, di warê romanê de, di warê dîrok û wêjeyê de. Di dibera de min wekî parçenivîs dinivîsandin û min rabenê hevalê xwe dikir. Ev çawa ye, ev nivîs çawa ye. Şehîd Viyan hebû. Şehîd Viyan ji min re digot çi? Digot ku nexweş bû digot binivîs, berdewam bike, berdewam bike. Her tim ez tercîh dikim, her tim digot binivîsîne. Lê bi demê re bi demê re her ku me helbestê xwe rabanê dikir, hevalên xwe ên ku xwedî ezmûn, xwedî tecrûbe min re bi raberî wan dikir, digot tê di vir de kêm bikî, di vir de zêde bikî, di vir de gerek ev peyv were kirin. Di vir de hêdî hêdî ji aliyê rexneyên nivîskaran ve ser helbestê, ser romanê, her wekî din di warê wêjeyê de êdî hêdî hêdî bi demê re wekî perwerdeya kesayetî di warê helbest û wêjeyê de çêbû. Di vir de dest pê kir min hêdî hêdî bi we re jî helbestê hez kir. Yanî wekî nifşekî nû ku em radibin yanî em wisa pir kêfxweş dibînin, pir şanas dibînin jî. Bi rastî bi heyecanekî pir mezin e û bi demê re helbest pêş ket. Min nivîsand û her nivîsand. Êdî bi demê re di şev bi hêrka de di em bêjin di nava cemaetê mamosteyan de me helbestê xwe dixwendin. Car caran me dikir sohbetekî rexneyî li ser helbestê, li ser wêjeyê. Di vir de min hîs kir ku ez li xwe vedigerim. Yanî wekî çawa li xwe vedigerim û ya jê dîtir jî dema ku min dengê helbestên Meleyê Cezîrî guhdarî dikir ez pir kêfxweş dibûm. Em ê wê munaqeşeyê jî bikin Aras. Lê em tişkî guhdarî bikin helbestekê. Ji xwe ez ê helbesta ji xwe me behsa Şehîd Viyan kiribû. Belê. Yanî yê ku kesa yekem ku min re bû piştgirî ji dibû helbestê û hestên min livandin Şehîd Viyan bû. Em wê bi bîr tînin Şehîd Viyan wekî mamosteya min a jiyanê bû, a helbestê bû, a her warî bû. Ez vê helbesta xwe diyarî giyana wê dikim. Belê. Ey viyana min, ez ê ez ê bi çi awayî, bi çi şêweyî peyv û hevokên xwe li gorî bejna te bixemlînim? Ez ê bi kîjan rengan, ez ê bi kîjan rengan, bi kîjan hestan, bi kîjan kulan li ser rûkeniya dêmên te xîz bikim? Ez ê bi kîjan zimanê kulbûyî xatirxwestina te li dayika te vegerînim? Tu, tu çîroka ber koza êgir î. Tu çelengiya zilf û keziyên xec û zînê yî. Tu awaza Meyremxan û Eyşeşanê yî. Tu dengê Baqî û Mihemed Şêxo yî. Tu lûrika devê viyan peyman û delîlayê yî. Tu xêza nexşa jiyanê yî viyan. Lewma. Lewma ez ê gerdûna te wekî sosiretekî bi ser rûyê welatê rojê de biteqînim. Ez, ez çendî di baxçeya evîna te de li hesreta te geriyam. Lê mixabin, lê mixabin îdî tu çûyî. Deka, deka ji min re bêje, deka ji min re bêje tenê bila ji bo Xwedayê li jor be. Ma tu rast dûrî berxê xwe yî. Ma tu rast dûrî biçûkê xwe yî. Bawer nakim, bawer nakim viyan, bawer nakim wey viyana çeperên asê. Te tîna germahiya dilê min jî bi xwe re bir. Tu dizanî, tu dizanî ku ez çiqas ji te hez dikim Viyan. Tu zanî xemên min bi xeyalên te ve hildiperkin. Êşên min bi xeyalên te ve hildiperkin. Lê êdî, êdî piştî çûyîna te dilê min jî wan dabû û dîsa li te digeriyam. Tîrêjên germahiyê ji tîrmeha te diteyîsîn, wey viyana xewnê min, şewqa çavên te ez dîn kirim û min dînbûna xwe li bêdengiyê her radikişand û di nav bêdengiya xwe de li dengê te digeriyam. Li ber awirên wandayî, li ber cinên cadûbaz, li şîrîniya navê te digeriyam, viyan. Ta bi peyvek ji lêvên te yên şîrîn be jî li dengê te digeriyam. Tu carî, tu carî ew ne ez im şevên ku tu tê de wan dabî. Ka ew hestên te yên şîregermî? Te dûmana êşê ji keledûxana dilê min difûrand. Te hesreta veşartî di çavên min de dinixumand. Tu di xewnên min de dibûyî lûrîka dayikan. Lê tu dizanî ez ê çi bikim? Ez ê peykera te li vê Kobaniyê, li qada azadiyê deyînim û qevdek gulnêrgiz û nesrînan di nav guliyên porê te de bixemlînim û wekî dînên wan dayî di dora bextê te de herim û werim. Min nexeme. Bila çîroka te ji min re bibe dîrok. Bila bêjin ev dînên kolanan vê Kobaniyê ye. Min nexeme. Ez zanim tu çi yî. Ka bila ew gotinê te di dilê min de deng vedin û dengvedana wê jî nekaribim razim. Bila xewnên şeva li min hesret be, hus be viyan, hus be, hus be ha, hus be, bêdeng be, ez ê xwe berdim nava dilê te û evîna veşartî ji nav wî dilî birevînim û li evîndarên te belav bikim. Ez ê li peravên bîranê te bibim çîrokbêjê vî bajarî, lê ez zanim tu çûyî. Lewma ez ê çîroka te li baskên kevokên Kobanî siwar bikim. Û derbasî nava firîşteyên te bikim û derbasî nava asîmanên welatên bêxwedî bikim. Spas Aras. Dest xweş qurban. Kam vegerin mesela Melayê Cizîrî û pirsa helbestvanekî gênc Ciwan, em wilo bêjin, tê qada kurmanciyê yan kurdiyê û hewcedarî çavkaniyan. Çavkanî jî li gorî em bêjin pêvajo yan jî rêveçûna me û derd û kul û hesret û bindestiya me, ew çavkanî jî dikarin gelek cara bilerizin. Yek ji wan jî pirsa klasîkên kurd. Klasîkên kurd jî hindek tiştên resen gihandin me. Hestên resen, peyvên resen, xeyalên resen û em çawa yanî mebesta me her ew ha her ev pirs min gelek cara jî kiriye. Gêncek wexta tê helbesta kurdî Dikare em bibêjin Melayê Cizîrî paşguh bike û bêvayî êm ez hatim min helbesta xwe ez dinivîsînim û helbestek serbest e û li gorî demê û cih û xelas dibe çîrok. Yan. Niha di nêrîna min de yanî wekî paşguhkirin an jî wekî alîdayîn ku em wê bihesibînin wê demê em ê çi binivîsînin? Wê çi dest me de hebe? Na ji xwe em dema ku em behsa pirtûkxaneyê kurdî dikin, behsa wêjeya kurdî dikin, ji alî gelen dagirkeran ve hatiye dagirkirin, hatiye wêrankirin, hatiye talankirin. Tiştên ku wekî mîrate dest me de mayî, kes kesayetên wekî helbestvanê klasîk Melayê Cizîrî wan. Ku em wan wekî ji xwe re dayika helbestê, wekî em bêjin bingeha helbestê nebînin, em ê nikarin tiştekî binivîsînin. Rast e, her helbestek li gorî dema xwe, li gorî şêweyê xwe, li gorî şeklê xwe teşe digire. Tamam. Lê em nikarin xwe jî qut bikin. Dêmekê ku me xwe jî qut kir, tiştekî di baweriya min de tiştekî bi navî helbestê li holê namînê. Çimkî ew ew tiştek gihandine me. Ji me re bingeheke helbestê ava kirin. Gerek em em ji wan re em bêjin em tiştekî lê zêde bikin belkî ji xwe helbesta ber ve nûjenî ve diçe, her ku diçe ber bi xwe ve diçe, ber bi pêşketinê ve diçe. Lê divê hîn bîtir em bikaribin wan bixwînin di roja me yê îro de. Niha mixabin jî û hîn jî bi wî rengî kesiyetên klasîkên me kêm tên xwendin. Kêm tên xwendin. Carna ez aciz dibûm jî. Di kolanan dimeşiyam te behsa Meleyê Cizîrî te nas nedikir. Şermeke mezin bû ji bo kurdan. Ji bo me kurd şerm bû yanî. Çawa Meleyê Cizîrî ne, çawa helbestê wî nas kir. An jî li helbestê wî guhdar dikin digot em ev çi dibêje, peyvê wî çawa ye. Yanî ji bo me şermeke bi vî rengî bû. Çimkî em ne xwediyê wî ruhî bûn. Em ne xwediyê wan hestan bûn. Em bi hestên din ve mezin dibûn tiştê ku em derdora xwe dibîn. Ji ber wê em jê hatin pêparkirin, em jî qut dibûn. Niha dema ku tu vegerî rastî helbestê Meleyê Cizîrî, Meleyê Bateyî, Feqî Teyran, rastî dema ku ez helbestên wan guhdar dikim, Bi rastî ez yanî bi helbestên wan re serxweş dibim. Yanî mînak helbesta Meleyê Cizîr Sebahul Xeyrî ya xanim şahê şîrî zebanê min. Ez her sibe lê gudarî nekim ez nikam biçim kar. Bi wî rengî êdî min de hatiye avakirin çêbûye. Yanî ji me re bûye mîrase gerek em xwedî li wan derkevin. Lê xwedîderketina me jî ji wan jî ji alî kesên me yê îro ku wêjeyê va mijûl in. Qels e. Çawa qels e xwedîkirina wê me jê re? Me di navbera helbesta nûjen û klîsîk, klasîk de qutbûyînek çêkirî. Girêndanbûyînekî yek wekî çûnîhatinê me tê de çênekiriye. Em di navbera de naçûnê. Ji ber vê jî pirî caran eger ku em dixwazin helbesteke nûjen jî binivîsîn jî em pir aliyê hestan ve dibe, alî peyvê de dibe, aliyê ziman ve dibe em pir qels nêzîk dibin. Çimkî paşxaneyeke te heye, gerek em li xwedî wê paşxaneyê derbikevin. Em xwedî lê dernekevin, helbesta îro jî tu binivîsînî li holê namînê. Bêguman jî ne mumkun e têkeve beşê helbestê jî yanî. Ji xwe ew mesele yanî em bêjin klasîk e, wêjeya devikî ye, stran dengbêjî ye, em bêjin dastan û efsane û û û û û ew dibe mîratgeriyek ji bo yî ku yanî wek çavkaniyeke dolmend ku mirov bikaribe di wir de hestên xwe perwerde bike û hem xeyala xwe jî berfireh bike wek te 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 bi xwe jî te behs kir. Lê yanî aniha wexta ez vê pirsê dikim ji ber wexta Ez dizanim ku Aras bi kurdî dest pê kirî û di wê seqaya kurdî de li xwe geriyayî û li helbestê geriyayî ji ber wê jî hest zelaltir bê. Yanî vaya şûna wek me got me got şêlû bibe û perwerde bibe û zimanek û du do û sisê û em bêjin dabeş bibe û di wê navberê de kêlîka tu bê kurdî tu bi erebî bê ya tu bi tirkî bê ya tu bi farsî bê kurdî yanî sosretek mezin e. Îca ji ber wê yanî me mesela klasîk anî holê. Ji xwe wisa ye yanî bêguman em xwedî li klasîkê xwe dernekevin em ê nikarin tiştekî nûjen û xweşik û lihevhatî çêbikin jî. Gelek kesetên wekî din jî piştî klasîkê me derketin holê helbestvanên mîna Rênas Jiyan, Ehmedê Huseynî, Ajan Arî van kesayetan derketin holê. Îdî piştî wan ewna jî wekî mîraseyekî, wekî mamosteyê helbesta nûjen derketin pêş. Di nêrîna min de em jî wekî xwendevanê helbest û wêjeyê mamosteyên helbesta nûjan an vê demê ew dibin ew îcarê ew dibin mîrasê Helbesta nûjen. Helbesta nûjen bi wan çawa dest pê bike, bi çi şeklî dest pê bike wê bi wî rengî biçe. Yanî vî rengî yanî wekî di navbera klasîk û nûjen de ancax helbestvanên me, nivîskarên me ên helbesta nûjen karibin vî tiştî me û xwendevanên ku em êdî wekî perwerde pêş dikeve, ziman pêş dikeve, Êdî Kurd ne wek berê ne, em bêjin hestên me jî ne wek berê ne. Êdî em di kolanên Kobanê de zarokên Kurd êdî bi perwerdeya Kurdî mezin dibin, di kolanên Kobanê bi sirûdên Kurdî mezin, bi helbestên Kurdî mezin dibin. Bêguman êdî tiştekî wê Kurdî derdikeve pêş. Eger ku wekî mamosteyên van navên min gotinî xwedî lê der nekevin wekî wêjeya nûjen wê nikaribe em bêjin Va zarokên ku êdî bi helbestên kurdî mezin dibin tê re bimeşin. Çimkî em dibînin yanî ez bi xwe bi wî rengî yanî dema ku min dest pê kir peymangehekî wêjeyê, zanîngehekî wêjeyê an jî akademiyekî wêjeyê tune ku dixwatiye perwerde bikî mecbûr ma xwendina me bi çi kesayetî. Em her tim kesayetî kesayetî xwe pêş dixînin, hestên xwe tînin ziman. Ji ber wê êdî pêwîstiya me bi çi ye? Bi kombûyînek heye ku em van tiştên xwe, vê êşên xwe bi hev re parve bikin. Van derbirînên xwe bi hevdu re bînin ziman ji bo ku em pêşerojeke saxlam ji bo zarokên Kurd bidin avakirin. Belê. Kam ku tarîf kin Aras? Ev helbest. Çi ji me re bixwînan? Wela ev helbest evînî ye. Fermo. Navê helbestê bi şîrîna çolê. Bi şîrîna çolê. Di vê kêliyê de bi wan tîrên awirên te çavê min kor bibin û birijin. Ku roja bejn û bala te yê sibehî li wê çolê nebînim. Roja ku ez dengê te nebihîsim. Bila deng ji min neyê. Bila deng ji min neyê û lal bibim. Û zimanê min di ruh de bitevize. Di ruh de. Di her sibehên, di her sibehên ku ez dengê rojbaşa te nebîsim. Ma dem ji bo min çi ye? Ku demê bi evîna te re parve nekim. Ma dil çi ye? Ma dil çi ye ku bi hîsên lêdanên dilê xwe yên netebitî ez ji te re nebêjim ez ji te hez dikim. Xwezî bi şîrînayê, xwezî. Te na te niha zanibûya ku ev dilê min li ber kîjan çiqelê asê maye. Di bin kîjan dara zeytûnê an jî fistiqê rawestiya maye. Li benda deng û kenê te ev dil mat maye de ka were, de êdî bes e were bi şîrîna te. Her kêliya bi şîrîna te tê li ber çavên min, gotinê min di vê qerebalixê de. Gotinê min di vên qerebalixê de, di nav bîbikên çavên min de xwe wenda dikin û dîsa jî li te digerin. Û hestên min jî xwe lê dide. Xwe li mêjiyê min dide, xwe li ruhê min dide, xwe li laşê min dide, min ditevizîne, min dilerizîne û xwe ji sînga ku bûye kulxana êgir davêje. Ji ber wê yekê dil li vir namîne, lê ditina her du çavên te digere û her û her li çol û beyarên vê Kobaniyê li te digere. Hemû xaçerêyan dide ber xwe û li te digere. Dil dîsa diweste li ber gerîna şopên te. Ê êdî, ê êdî dil dibe rêwiyek, dibe gerokek û dibe hespekî boz, tenê ji bo ku wê peyvê ji birîna qirika xwe biqetînim û bêjim ji te hez dikim bi şirînayê. Spas, gelekî spas. Dest xweş. Ev kînga te nivîsandiye? Çi wextê, kîjan salê? Kevnê nihe? Wala ev helbest nuh e. Yanî berî du sê mehan min nivîsand. Cara dawî te nivîsand kînga bû? Helbest ha. Helbest cara dawî? Wala cara dawî min nivîsandibû ji xwe ser payîzê bû. Payîza îsal jî ji xwe ji ber ku dereng ma. Dereng ajo gelek pel ji me weşandin, gelek êş ji me weşandin, gelek hest ji me weşandin. Ji ber wê jî ev helbesta min a dawiyê min nivîsandibû li ser payîzê bû. Bi te re ya na? Eh. Dirêj e kin e? Ji bo em wextê dabeş bikin hê? Pelek e. Ka wê jî bixwîn. Ka em ê wê jî bixwîn ji bo em derbasî payîza peyvê binî. Payîza peyvê. Fermû. Navê çi ye? Çi payîzeke ecêb e. Çi payîzeke ecêb. Belê. Çi payîzeke ecêb e. Te bi awirên xwe yên koçkirî li rûpelên dilê min ên hîna nenivîsandî de vedan. Ma ez ê çi lê binivîsînim ku dilê min ê zerî berberoj di çûyîna xwe de reş kir. Belkî, belkî nema karibim, belkî êdî nema karibim di koşeya xeyalên xwe de di ber xwe de bigirnijim û helbestan bi navê te bixwînim. Te çawa karibû? Te çawa karibû di bax û bistana evîna me de dilê xwe yê wekî tiriya payîzî biguvişî? Ma niha dilê te yê mewîjî çawa dikare di vê zivistana ruhkişiyayî de lê bide? Te çawa karibû min ji xwe bibî û kenê rojbaşa zarokan li lêvên wan vegerînî û min li vî bajarî bêken bihêlî? Min di çolistana dilê xwe de konê evîna me vegirtibû û her bi malika helbesta her şevê re ji te re digot şev baş û di xewna evîna te de min koş dikir. Lê nizanim, lê nizanim êdî çi li vê payîzê hatiye, çi li hestên min hatiye, çi li êşên min hatiye, nema ez zanim. Êdî ez ê nema ji payîzan hez bikim û bila payîz ji min jî hez neke. Ji ber ku evîna ku bê lêxist di naverokê vê jiyana bêbext de êdî talîzokan çêdike. Talîzoka ku çavên min û te di nav de kor kir û em li wê çolistanê berdan. Ma, ma te nizanibû ku di vê çolê de em ê di devê çeqelan de bêne xwarin. Ku niha jî dengê îskeîska dilê me ber diranên wan ên tûj tê ye û ez û tu û payîz her ji zivistanê re diêşe. Spas, gelekî spas. Bijî Daras. Hê. Erê Aras di wê navberê de mirov çawa dikarin bêjin mesele xwe ji zimanê herêmkî yê navçeyê, yê malê bi kêmanî, yê bajar, yê wê derdorê, yê eşîrê, yê olê, yê êlê, ne olê lo ê êlê. Çawa mirov dikare xwe biparêze û beşdarî em bêjin rehdaçikandina kurdiyeke resen, xeyaleke resen, hesteke resen û pêre pêre zimanekî nivîskî resen. Yanî tiştekî wisa dibe yanî ji bo xelkê ji ber ku perwerde û em bêjin dîrokên yanî ne hewcîn têkevin wan çîroka de em bibêjin. Lê mirov dibîne zimanekî yekgirtî Ew ziman dibe bingeh. Ê me jî ana yanî tiştekî wisa dest pê bûyî û tecrubeyek nivîsandinê jî van sîh salê dawî yanî hêdî zimanek rûniştî ye. Îca wexta carna meselen di helbestê de mirov bêhna herêmê dike, di derbirrînê de ez ne behsa peyva dikim. Hinekî wisa mirov dilerizî yanî. Mesela bêjin hûn li Kobanî formek we heye, ew formaya pêwîst e têkev helbestê ya na? Na mamoste gerek em destpêkê vî tiştî bi bîr bînin ku wêje devkî malzaroka wêjeya nivîskî ye. Tamam. Ji ber wê jî her çiqas di van sih salê dawî jî êdî pirtûkxaneyeke kurdî warê nivîskî Hewqas êdî leza pêşketinê diçe û pêş dikeve, nivîskî êdî pêş dikeve û hîn jî û hîn jî wê bandora wekî em nav bikin yanî wêjeya devkî, tiştên devkî, herêmî, navçeyî bêguman car caran wê an jî bandorê an jî xwe bigihîne helbesta me yê nûjen. Çimkî tiştekî em bixwazin nexwazin wekî wêjeya giştî ya kurdî hinekî tevhev e. Em hîn nû wekî akademîbûna wêjeya kurdî klasîkbûn cuda, wêjeya devkî cuda bûn, nivîskî cuda û zimanên akademîk cuda û zimanê herêmî cuda, cudabûyînekî êdî sîstemeke akademîk ya helbest û wêjeyê û tiştên du ve çêdibin. Bêguman tu bixwazî nexwazî jî wê bandorek xwe di helbestê de hebe. An jî car caran tu nexwazî tiştên herêmî em bêjin ne ku ji xwe ber wê tiştê herêmî têkevin. An carna tu dixwazî rengê herêmê meselen di helbestê de diyar bikî. Hin kesayetên vî rengî hene meselen car caran tu peyvên herêmî Mesela tu bala xwe didî helbestê el helbest rengê Kobanê, rengê Efrînê di nav de ye. Belkî nivîskar an helbestvan dixwazî vî tiştî xwe yê herêmî derxîne pêş. Ya dîtir jî ji ber ku hîn rêz û rêçikên helbesta nûjen em tam nazin nizan çi tê xwestin û çi gerek bê nivîsandin çawa bi çi şeklî neyê nivîsandin. Hîn nû bi rengê perwerdeyê ev şekil êdî derdikeve nava akademî û peymangehên me de ku helbesta nûjen çi tê xwestin. Di warê hestên wê de, di warê mijarê wê de, di warê gotinên wê de ya dîtir xwendineke pir jê re divê em ku kanibin helbesta nûjen xweştir bikin an jî gelo em dikarin tiştên herêmî têxin nav de nexin nav de. Hin hin cara bi daxwaz dibe, hin caran bê daxwaz dibe tu dinêrî helbesta te herêmîkî derketiye. Lê ez vê dibêjim her çiqas helbesta nûjen bi wê nûjenê xwe, bi wê xisletên xwe, bi wê şêweyê xwe wekî nûjen, nûjeniya helbesta nivîskî bimîne, ew qasa wê helbesteke xweştir derbikeve pêş. Mebesta mesela bêjin li hinek herêman Yanî li gorî rêzimana me şûna mê nêr bi kar tîn. Lê esas şaş e. Yanî bila dinya giştî bi kar bîne lê ji bo kurdî şaş e. Yanî wexta îca di helbestê de bê ew bê çesibandin û bê bikaranîn hinekî dilerize çîrok. Yanî mebesta min. Meselen hûn dibêjin va dila. Yanî ev dil. Meselen lê di rêziman de ev e ne va dilayî. Meselen ew mebesta ma ew kêlîk in ew ên ku mirov bikare bi xwe jê rizgar bike ji bo mirov beşdarî zeftkirina rihê wî zimanî bi xwe bibe. Em behsa helbestê dikin. Ne wilo yî? Belê wisa. Di di wê navberê de di wê navberê de tiştekî dî jî heye her tê munaqeşekirin yanî ew Ji bo yek bigê asta xwe çesibandinê, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi çêja xwe, bi hinasa xwe, bi, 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 bi hewcedar e ku taybetmendiya xwe di helbestê de biafirîne. Yanî ev helbest navî hebe tune be mirov fêm bike ku ev helbest a Aras e. Tişkî wilo baweriya te pê tê? Niha ji xwe hem di warê peyvê de hem di warê helbestê de nîşaneyek heye nîşaneyek di wê helbestê de di warê hestan de mijarê peyvê de çi dibe jî nîşaneyek heye carna diyar dike ku ev helbest Ya filan kes e, ev helbest ya filan kes e. Peyvek, wêneyek, tiştek e. Erê, Mebest. erê peyvek be, mijarek be, hestek be, şêweyekî em jî em bêjin şeysandina tiştekî bê. Ev bêguman taybetmendiya xwe dide diyarkirin. Ev ji ber ku me got ku helbesta nûjen ber ve pêşketinê ye. Îcarê her yek bi rengekî xwe şêwazekî xwe yê helbestê jî derbirîna xwe jî heye ku dixwaze der bixîne pêş. Di warê peyvan de meselen mînak girnijîn, bişîrîn, mînak meselen janya ye û bîtir jî pir peyv hene meselen dema ku tu li wê peyvê dinêrî sorgul meselen ev helbest ya ê filan helbestvê an filan kesî ye. Ev jî şeklekî nû ye ku lê esas ez dixwazim vir de çi bibêjim na ji bo ku helbesteke xweşik derbikeve mamoste yanî ya pîtir di helbestê de ji bo ku helbesteke xweşik di hemû aliyên wê de derbikeve pêş tenha behsa ziman kiribû, herêmî kiribû. Ev gişî mijarê helbestê ne ku ji bo helbesteke saxlam û xweşik derkeve. Divê kesî ku di nivîsê xwe xwe biîşîne ji bo ku ji wê êşandinê tiştekî xweşik derbikeve. Ku tu xwe hest hestên xwe û her tiştê xwe bi helbestê re neêşînî, bêguman wê tiştekî xweşik dernekeve. Ne ku em helbestê biêşînin. Dema ku em dî xwe êşandin, ne ku em helbestê jî biêşînin, helbesteke êş êşkêş wanî derkeve. Ku tu xwe biêşînî ku helbesteke xweşik derbikeve, di baweriya min de ev pir muhim e. Mînak meselen wekî tu dixwazî şervaneke jin êrîş dike bînê ziman, ne tu yê behsa êrîşkirina wê wê bikî, çawa êrîş dike, çawa lê dixe. Tê behsa hestên di hundirê wê de Tiştên biçûk in lê pir mezin in. Yanî ev tişt pir girîng e. Dema ku te behsa şêweyê êrîşkirinê kir di vir de hin zeîftî hene. Lê ji ber ku mijar hest in, mijar hest in, hestên di hundirê wê de tê bînî ziman ji bo ku helbesteke saxlam derbikeve. Yên di wê kêlîkê de em bibêjin zeftkirina wan hestan û wê xeyalê û wê raperîna a em bêjin derûnî ji xwe yanî mijûliya bi wan tişta asas dibe naveroka helbestê. Ji ber tiştekî veşartî tu zeft dike. Tiştekî ku şeyek tarî de tu ronî dike. Em bêjin gencîneya rih. Vedike. Gelek caran mesela şervanek em bêjin çawa pêlava xwe li xwe dike, çawa gora xwe li xwe dike, çawa li gustîlka xwe dinere. Yanî ev tiştên wisa biçûk in lê ji bo yê helbestê dikarin tiştên pirî pirî pir bejin bilind bin. Û ji xwe îca ana te me bir alî mijarekê û em jî pir bi dawî diçin. Îca ev jî pir bi dilê min bû ku me me derbarê em bibêjin bûyer û rûdan û em bêjin şêweyê danûstendina me be. Ziman û helbest û zeftkirina em bibêjin bejnên bilind yên ku te behs kir ku di çarçeweya hestan de derdibirin. Lê a rast bi Xwedê hema hema min xatirê xwe bixwazin. Kêm cara ez ji mêvanê xwe bêm ka gotina te yî dawî çi ye. Lê dîsa zî ez ji ser bêjim. Ka dawiya wê me çawa bikin? Hela êm zî xatirê xwe bixwazim cema di hestê te de. Wela gotina dawiyê hîviyeke ji bo ku tu wêje di hemû qadên jiyanê de pêş bixînî yanî bikî a jiyanê, helbestê bikî a jiyanê. Em hîna jî meselen hin hin tu hin tiştan de tu dibînî Helbest li aliyekî tiştî din nakî. Helbest her tişt e, jiyana te bi xwe ye. Di vir de jî eger e ku tu xwe tê de negirî û pêş nexî wê qels bimînî. Ji ber wê jî yanî ez dibêjim yanî ciwanên ku nû ra dibin, taybetî zarokên ku niha bi kurdî mezin dibin yanî hêviyekê min ji wan heye yanî. Ku wê bikaribin yanî ji bo wêje nûjen û a klasîk û helbest giştî bikaribin bikin hîmekî sereke ya pêşxistinê û di qada wêjeya cîhanê de jî. Lê ez vê gotinê ez bangî kesayetên wek mamoste Ehmedê Huseynî, Rênas Jiyan û kesayetên ku wekî helbestvan û nivîskarê nûjen derdikevin pêş, Ew êdî ji me re mîrasên helbestên jan in û hêviya me ji wan heye ku wê bikaribin ji bo zarokên vî welatî, vî bajarî, vî herêmî bikaribin wan bi helbestê xwedî bikin, mezin bikin. Çimkî ne ew bin helbestekî ku em bikarin tiştekî destên xwe ber kesekî vegirin tune ye. Bêguman hêvî baweriyekî me wan ê. Banga me jî ji bo wan ku bikaribin xwedî li helbesta kurdî ya her çarparçeyê Kurdistanê derbikeve. Belê belê Aras. Bi her hal ez jî ez pir kêfxweş bûm. Dawiya bernameyê hat. Bi hêviya gelek carê dijî em dikarin hevdu bînin, bîr û boçûnên xwe ji hev re bibêjin û derbibirin û tiliyên xwe deynin ser hindek birînan, birînên ku pir berfireh in û pir kûr in di jiyana me de. Bîner û temaşevanên hêja hem bi navê xwe hem jî bi navê helbestvanê Kurdê gênc, ciwan Aras Hiso xatirekî pir germ, pir germ hetanî bernameyeke din û heftiyeke din û careke din hûn di xêr û xweşiyê de mînin xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.